Silav, bînerê Zarê Kirmancî, noke em ê li Serokatiya Şarewaniya Bilê ku li wêrê hindek projeyê di xizmetguzariyê de hey. Ew projeyê di xizmetguzariyê bêjin têkele rêjkirine her wiha hindek projeyê dîke ne bo wergirtina zanyariyê zêdetir ser van proje ku li taze li qonaxa cêbecêkirdinan e. Her wiha ew projeyê dîke ku li bêjin mawê dahata dê ne cêbecêkirin. Me noke Serokê Şarewaniya Bilê dige da. Kak Nadir zor spas bo vê derfetê ku te de bînerê Zarê Kirmancî eger hawkar bi digel me zor spas bo me eger baz bikey da xwe ew projeyê di xizmetguzariyê ku li sinûrê bêjin Şarewaniya Bilê ku taze li qonaxa cêbecêkirinan taze bêjin sol şol setê te kirin ew çi projeyê di xizmetguzariyê ne? Bi xêr hatin ser çava spas bo Zarê Kirmancî bo vê derfetê. Serokatiya Şarewaniya Bilê taban li salet pêş nûke de ku li xizmetguzariyê zor zora bêbeş bûye çunkî li ber ev projeyê ava devera Barzan ev proje pêncewî gund devera Barzan pê çênebûye ku wekû pêwîst xizmetê bigeyînîtin. Lewma piştî têstkirina hindek cadê wê yê navxweyî vê gavê me em ê testay bi derxistekirdin û amadekirina derxista bû îşala encam bi qêrtakirin û konkrîtkirina heme koç û kolanê dixwe. Haliyen vê gavê projek yê di nav bilê de hey projeyê têkele vekirina hindek cada û têkele rêjkirinê ku bi gujmê 120 milyona li layê îdara serbixwe ya Soran ku cenabê qaymeqam ev ew îdîa bû me îne pêş em vê gavê yê şol dikeyn li ser. Elhemdulillah xweşhaliyê ve ew cad ew ku vê gavê têne çêkirin heta nû ke nedigeşne malê dixweş yanî vê gavê cad tu têne vekirin dê hine têkela rêjkirin û het Pêşî wê qonaxêş me em li ser cûk û çişta zor tewî dinya li ava royê gujmê 6 milyon dînara berî berî teqrîben 10 rojeka me cûkeka here serekî ya avê ku av nehête ser cadêt me wekû dî şemîl dîf zêde roya zor tênyo çûnyo îşallah derxistêt me amade nebû sala bêtin eger projê avê diristî bête cîbecêkirin em bişên xizmeta xelkê xwe bikin. Yanî te basî wê projeyê ava Barzan kir ku bû pêncewî gund e. Ev proje bûy te berbest berdem şarewaniya bilê ku neşêt projeyê di xizmetguzarî wekû pêwîst bigihîn te ciha? Taban ege berê xwe bidenî ev projeyê ava pêncewî ê gundê deverê Barzan ku li hemû kuç û kolana têt û çîtin. Wekû dê bîjîn nîveka cadê tête birîn. Bi mîtrek û nîva kûratiya wê tête kirin. Eva taban xir berbest in. Ber vê êkê çunkî tu neşêyî tu bînî cadê çêkê soba heleka dike cadê bi kolî te ve bû avê. Li ber vê êkê eve ya hatiye rawestandin bi emir taban debî av temamî bête xelaskirin ewca em bişên xizmeta xelkê xwe bikin. Me dît bêjin piştî ku Soran bûye îdara serbixwe, Soran bû îdare ku li ser destê cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ew bû ku rêveberiya giştî ya şarewanî hatiye vekirin ku hingî ji wek wan şarewaniyan ku serpûyê rêvebirin ev ta çend bû hingo hawkar bûye bo cêbecêkirina projeyê di xizmetguzarî ku bêjin bo her şoleka dibî ku rotîniyek bîtin serdana hevrêrê û cihê dîke neken. Taban elhemdulillah îdara serbexwe ya Soran bi heme înwanekê ve bi heme rayekê ve dê bo me baştir bîtin. Vê gavê çunkî Soran ciheke li me yê nêzîk e û em ser bi Soran în. Îdareş bi taybetî îdare yanî îdarê dê dewrekê bala bînî têre da belê vê gavê haliyen li be vê avê heme tiştek li me teqrîben yê rawestaye. Nexwe wekû rotîniyat û tiştê wteve taban dê kêmtir bîtin. Ez bêjin ew proje ava Pencewê Gunda jî projekê giring e yê stratejî ye bo devera Barzan taybetî bêjî bo wan Pencewê Gunda. Wekî dike hingo çi projek heye yan hingo derxiste bo çi projekê diyê kirdiye bo ewey qonaxê dihatî de bêjin eger te zor tehekî ser ava Barzan kirde veger ew proje kotayî bêtin ku pêxine di warê cêbecêkirdin de. Taban lêre de em yanî xoşhaliyê ve dibêjin eger cenabê cenabê Mela Şêx Mela Mistefayê neba, cenabê babi neba ev projeye rawestayî bû. Ev proje eger zû bêt û bête taban me divê diyar kiriye îşala dê zû xelas bîtin weko dike derxistêt me heme taybet in bi xizmetguzariya xelkê me ve. Bo nimûne qêrtawkirina cada ye, çêkirina ava roya ye, vekirina wa cadane evêt nû çunkî bilê cihekê berfirawan e, bilê tinê şaroçket qeza Mêrgesorê de ku sîmayê bajêr re pê vebîtin. Yanî bo nimûne eger tu hebes berê xwe bide zêdetir li 700 dikan û markêtet mezin yê di nav bilê de hey. Ev xwe li xwe de yanî wê êkê digeynît ku bilê bajêr e. Debî xizmeteka zêde lê bête kirin. Em bînin ku taze rêxistina vê tê kirin bo hem bo bazar e hem meselen bînin bo nimûne eger kesek xaniyekî dirust biketin ev e dê debî moletê li hingo wergirît. Ev e ta çend ta giring e ku pêwîst e ev e bête kirin bo ewey eger şar bêjin wekû te amaje pê da ku bilê roj bi roja gewretir bîtin Bo ev sîstemekî gerek ku sîstemekî rêk û pêk bîtin. Taban lêre ji xweşhaliye ve yanî xelkê me piştî agadarkirineva me li rûyê zêde rûyê ve ku yanî pêş nûke dikanekê ka her şexsekê hawlatiyekê viya ba bi keyfa xwe çêdikir xanî bi keyfa xwe danna vê gavê debî bêt lêre îcazê li me werbigrît molat li me werbigrît mesahê me yê gel çîtin ka ka dê ew dikana xwe bi çi sîstem çêketin xaniyê xwe dê çawa danêtin cada bertesik neketin. Yanî teqrîben em ê li sewa zêde rûya rawesta û îşala di lêgengê encam bi hîmeta hemiya. Belê baş e zor spas Kak Nadir bo vê derfetê ku te da bînerê zarê Kirmancî zor spas zor spas. Belê bînerê zarê Kirmancî ew ango Gulê bû ku bêjin serokê şarewaniya Bilê bû ku bas wan projeyê di xizmetguarî kir ku sinûrê şarewaniya Bilê têne cêbecêkirin. Her wiha bas hindê kir ku lûstînga rêzdar Mela Mistefa Barzanî ku ew jî hawkar e bo cêbecêkirina van proja bi taybetî. Ew projê me amaje pê da ku projeyê pêncewî gundê devera Barzan e ku ew avê bo wan pêncewî gunda dabîn ketin. Ev e eger bibîte berbestî ji bes bêjî projeyekê stratejî ye bo avê bo wan gunda dabîn biketin.